Pêkînana kabîna nû ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê di rê de ye, hemî umêd û daxwaziya hawlatiyan ew e ku ev kabîne kabîna avedanî û başkirina rewşa xelkî bîtin. Min divê, dixwazim ji dil, ji cidî hikûmet pireka mukum ya baweriyê navbeyna xwe û cemawerî de peyda bike, çunkî ev pireya ketiye teraziya hat û vatê de, ketiye teqeleqê de. Xaleka dî min divêt ez amaje pê bidem, min divêt hikûmet çarekê li rewşa genca bike, bi taybetî ew gencê derçûyî ku niha me bi hezaran û dehan hezaran û renge digihete sedan hezaran me gencê teniyê tavêtine ser cadê, betal, bêkar, taqatê te xirêt berze bîn, me divêtin çarekê li vane bike. Dana mûçeyê bê paşkewt û heyvane bûye yek ji axaftin û gotina her civateka tu qesd bikeyê. Evê kabînê bîte rêkxistina mala kurdî û ev Kurdistane bîte êk parçe, yanî bîte êk ev milmilaniya siyasî nemînîtin û ev qeyrane û ev paşkeftina moça nemînîtin, bîne êk van xelkî gelek derbederî û nexweşiyê dîtîn. Hîvî dikin, hîvî dikeyn hikmetanî, kabîna wê yanî hikmeta kabîna kar û kiryara bît, ne bes gotin û bes wuûd nebin. Rastî ev xelkê gelekê bêzar bû ji axiftina. Hîvî dikeyn bes kar û kiryar bin. Bila pîçek milmilanê siyasî dan nerexekî, bila pîçek mesleheta vî xelkî sehkenê. Ev xelke westiya, bêzar bû. Ev berpirse hîvî dikeyn, hîvî dikeyn pîçek mesalehê xwe dan nerexekî û pîçek sehkene xelkî. Bangeşeya hilbijartinên Parlemanê Kurdistanê de layenên siyasî gelek soz û peyman dane hawelatiyan. Hawelatî jî çaverê dikin di kabînanî de ku ew soz û peyman bêne cihînan. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.